Serokkomarê Tirkiyê dibêje, ji dema îmzekirina rêkeftina Sûçê bi Rûsyê re, Tirkiye rastî tu kêşeyan li bajarê Idlibê nehatiye. Ajansa Anadolu ya nûçeyan ragihand ku Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê îro di axaftina xwe de got ku ji dema ku Tirkiye û Rûsyê li ser rêkeftina Sûçê îmze kirine, tu kêşe ji wan re nehatiye dirûstkirin û dever bi tevahî cêgîr û aram e û got ku Tirkiye tonela terorê li Sûriyê rûxandiye û tu carî jî hebûna çekdarên terorîst li deverê qebûl nakin ji ber ku ev dever ji wan re hêleke sor e. Di 17 Eylûna borî de Tirkiye û Rûsye li ser avakirina devereke bêçek li Idlibê di navbera deverên opozisyonê û deverên di bin kontrola rejîma Esed de rêkeftin. Di 24 vê mehê de Hulusi Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihandibû ku hejmarek mezin ji çekdarên tundraw li gel çekên xwe yî giran ji devera bêçek vekişiyan û ameje kir ku bi rêjeya 90 ji sedî binpêkirina rawestandina şer li wê deverê kêm bûye. Eşkere kir jî derbarê rêkeftina Idlibê û hin pirsên dî wê Tirkiye li gel Wezîrê Berevaniya Rûsyê Sergey Şoygu danûstandinan bikin û tekezî li ser berdewambûna karê hevbeş di navbera her du aliyan de derbarî Sûriyê ji bo bidestxistina serkeftinên meztir kir. Di hefteya borî de berdevkê Kremlêna Rûsî Dîmitrî Peskov dabû diyarkirin ku rêkeftina Tirkî-Rûsî derbarî devera bêçek di warê cîbicîkirinê de ye û dilxweşiya welatê xwe ji pêngavên ku ji aliyê Tirkiyê ve hatine avêtin derbarî vê rêkeftinê da diyarkirin.